Piştî biryara Amerîka ji nişkê ve bi vekşandina hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê rojbûna Tirkiye li ser encamdana operasyoneke leşkerî û ragihandina derbasbûnê di çend rojên bê de netewêniye girtî û Yekîtiya Ewropayê û hejmarek welatên cîhanî hişyariyek di vê derbarê de belav kirin. Îro roja duşemê Yekîtiya Ewropayê hişyarî ji encamdana her operasyoneke leşkerî lê Rojavayê Kurdistanê li dijî çekdarên Qesedê ku YPG beşê serekene jê da Tirkiyê. Berdevka Yekîtiya Ewropayê di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku derbarê lêdwanên taybet bi rewşa Sûriyê jê Tirkiye û Amerîka derketine. Em tekez dikin ku hevdemî îtîrafa me bi metirsiyên Tirkiyeyên rewa lê Yekîtiya Ewropayê ji destpêkê ve gotiye tu caran alavên leşkerî û şer rewşeke aram demdirêj namîne û berdewam nake. Dê vê derbarê de netewêniye girtî jî diriya Banos Moses ve hevrêzkarê karobarên miroviyên herêmî bo krîza Sûriyê ji Cenefê got piştî ragihandina Amerîka bi vekşanê û vekirina rê li pêş artêşa Tirkiye ji bo encamdana operasyonekê êdî em nizanin wê çi çêbibe gelek pir sene bêbersivin em amadekariyan ji encamên herî nebaş re dikin. Her wiha berpirsê navnetewî daxwaz ji hemî aliyan kir rê nedin derbideriyeke mezin li Kurdistana Sûriyê were encamdan. Eger operasyonê dest pê kir amaje kir rêxistina navdewletî planeke awarte heye ji egeriya wan encaman re daniye. Moses her wiha serbar kir ku netewêniye girtî li ser zemînê pêwandiya wê bi hemî aliyan re heye lê ofîsa wan bi biryara Amerîkayê nehatiye agahdarkirin. Lê ew yek bi wê wateyê tê ku Amerîka bi ciddî piştevaniya Qesedê û YPG berda tevî ku hevpeymanên wê bûn di şerê Daişê de. Lêya herî giring niha ew e li pêş netewêniye girtî ku derbideriyeke pir mezin ji operasyonê çê nebe û garantiya gihandina alîkariyên miroviya û pêwîst e turê girî li pêş azadbûna tevgera wan newekirin. Girêdayî heman mijarê welatê Almanyayê jî di vê derbarê de metirsiya xwe ji egeriya derbasbûna Tirkiye û operasyona wê ya leşkerî nîşan da. Ev yek di demekê de tê ku berpirsekî Tirkiye pilebilind ragihand dê Tirkiye hêviya vekşana hêzên Emerîkî be ji devera ku dê operasyona Tirkiye lê were encamdan beriya ku dest pê bike. Hêzên Emerîkî jî îro roja duşemê çek û çekdarên xwe ji barageha Tel Erqom li bajarê Serêkaniyê û xaleke din li girê spî vekşandin.